Di sala 1805 de li Bazîdê Mehmûd Paşa li ser text e. Li qesra Îshak Paşa rûdinê. Qesr hêj 20 sal e çêbûye. 116 ode, dîwan, herem, pirtûkxane, mizgeft û zindanan pêk tê. Heman demê li Îranê jî Feth Elî Şah li ser text e û li hember Rûsan tengav bûye û bi alîkariya bazirganekî Êrmenî nameyekê dişîne balyozxana Fransayê ye Îstenbolê re û ji Napolyon Bonapart alîkariyê dixwaze. Napolyon ji bo rastiya nameyê hîn be û ger ku rast be li hember Rûs û Îngilîzan bi Îranê re îtîfaqekê çêbike qasidê xwe Pierre Amedî Jûbex dişîne Îranê. Jûbex bi hezaran kîlometreyan rê tê û berî derbasî Îranê be li Bazîdê dibe mêvanê Mehmûd Paşa. Tiştên sipehî û nadîde li gel wî hebûne ku Mehmûd Paşa û civaka der û dora wî bi dîtiniyê metel dimînin. Saetên meqbûl, sîlahên dilûle û dirbûnên sipehî heyran heyran lê dinêrin. Mela Mehmûdê Bazîdî wê demê 89 salî bûye. Derbarê vê bûyerê de tiştên balkêş parîve dike. Mehmûd Paşayê Mîrê Bazîdê û kesên der û doran wî çav dibeliqînin tiştên jibex û dil hene jibex bikujin û wan tiştan ji xwe re hildin. Roja ku jibex rê dikeve Mehmûd Paşa ji bo bigihîje mirazê xwe planekê çêdike. Du koma hazir dike. Komekê dide gel jûbex, Xwedê giravî wê stariya wî bikin. Lê wan hîn dike ku dema koma duyemîn li çiyayê Qazî êrîş bike, bila jûbex bihêlin û birevin. Koma duyemînê jûbex bikuje û tiştên wî yên bi qîmet ji paşê re bîne. Plan wek xwesteka paşê bi rêva diçe. Lê yên ku êrîş dikin ji ber ku ecel nehatiye ji bex nakujin. Ji bex dû wan şûnva vedigere li gel Mehmûd Paşa. Çavê paşê êdî naxwe wî bikuje. Lê wî davêje zindanê. Dibêje hela ka Xwedê çi dike? Zindanvanê paşê Qasim Axa mirovekî rûrehman bûye. Ew û hevjîna wî Rehîme Xatûn di zindanê de wekî zara xwe li jibex dinêrin. Wisa jê bawer in ku heta carinan şev jibex derdixin û dibin mala xwe. Ji bo ku tiştek neyê serê Qasim Axa û Rehîme Xatûnê jibex jî nareve. Bi gotina Xwedê re çi dibêjin? Mehmûd Paşa salekê şûnda ji vebayê dimire. Birayê wî Îbrahîm Paşa dewsa wî rûdinê. Haja wî rewşa Jûbex tune bûye. Qasim Axayê zindanvan tê û meselê jê re dibêje. Îbrahîm Paşa Jûbex azad dike. Lêborînê jê dixwaze û bi ezet û îkram çend rojan dike mêvan. Tiştên jê standine berhev dike û radestî wî dike. Hespekî bi cins dike binê wî û wî ber bi Îranê ve rê dike. Jubex li Îranê bi Feth Elî Şah re hevdîtinê çêdike û derbarê alîkariyê û îtifaqê de nîqaşan dikin, peymanek tê amadekirin û bi tevî Qasîdê Şah vedigerin Fransayê û vê peymanê pêşkêşî Napolyon dikin. Dema vegerê li Fransayê wekî lêhengekî tê pêşwazîkirin. Bi rastî jî dibên Jubex mirovekî bext bûye. Heya dawiya emrê xwe jî her sal bi avayekî xelat ji Qasim Axa û malbata wî re şandiye.